Ji bernama Nûjiyan Taybet dembaş temaşevanên hêja. Em careke din pêşberî we ne. Vê carê jî em ê pê endamên Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ re mijarên sereke binirxînin. Ew jî salvegera duwazdemîn ya fermana ku serê civaka Êzidî de hatî. Her wisa hemleya ku Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ bi dirûşmeya Ji bo edalet û azadiyê tu jî bibe dengê dîlgirtiyên fermanê. Em ê bi mêvanên xwe re van mijara gotûbêj bikin. Hûn bi xêr hatin. Belê em destpêkê hemleya ku we dayî destpêkirin weka Tevgera Azadiya Jinên Êzidî û Sîwana ji derve ya Ewropa ya Jinên Êzidî yên Ewropa. Min dixwazim vê pirsê bikin yanî di bi wesîleya duwanzdemîn salvegera fermanê hemleyeke ji bo di fermanê de hatîne dîlgirtin. Bi vê dirûşmeyê bête destpêkirin û bête ragihandin girîngî û wateya wê çi ye? Belê em ê serî de şehîdê fermanê em hemûka bîr tînin, bejna xwe bir hemûka ditewînin. Ê ji xwe bûna 12 sal li ser fermanê derbas bûynin. Heta nuha mesîrê ê 3000 hinek dibîjin kêmtir yanî edek didekî îseh em bîjin ê karibin ê bi hêjmar bîjin ew nexweya ye. Lê ededekî mezin heta nuha mesîrê êxsîrên me nexweya ye, heta nuha nêv destê DAIŞ deynin, heta nuha dewleta 22 dewletên erebî heyne, 22 dewletên erebî bela bûyne û ji xêrê wê di Iraqê bi xwe de gelek êxsîr heyne. Me ji ber wê ke jî me weka a tajê me dest bi hemlekê kir, hemla me hevdeyî mehê ma e'lan kir heta 25 meha a yanzdeh ev hemle wê mistemir bê, ev hemle jî sebeba a êxsîrê ma. Ji berê heta niha êxsîrê ma me niha jî got gelek nêv desê DAIŞ de mayne cîha mayne me û saziyê Ewropa me vêgira me dest pê kiriye ji ber em dixwazin em weke tajê ev êxsîrê mayîn jî em karibin wan xelas bikin em wan rizgar bikin ji ber heta niha êgê malûmat heynin gelek heta niha êxsîrê me Mûsil de mayne Cihê dî mayîne hema mîtal a berî î di sê roja ser tewasul îctimaî jî we guhê xwe daye tê. Êxsîreke me Enbar derketiye ew jî nêzîkî î salvegera fermanê dibê vedibin wextê nêzîkî fermanê dibê salvegera fermanê dibê miletê Êzidî birîna wan nû vedibê miletê Êzidî dîsa dikevne wê nexweşiyê de wê fermanê de wê zehmetê de ew fermana a serê me Êzidiya de hatî ne fermaneke a sehel bû qetil'amek bû. Ev ferman bi hezaran hûn zanin keç û jin kene nêv destê DAIŞ de zarokê kiçik hane iqtisab kirin, hane firotin. Keçê me Êzidiya çend sûka hemka hane firotin, dewletê erebî hane firotin. Û hûn zanin bi navê Îsnîntiyê de DAIŞ rabûye ser xwe, fermaneke me Êzidiya rakir. Hûn zanin ji aliyê Şîe û Sunna jî gelek mişkilê ê wan netewî heynin. Ji ber wêkê jî nuha Enbar hemû Yanî Sinayînê exlebiya wan xilaya nayî me a DAIŞ heta nuha Enbar de heye. Me mihafidê ê Enbar weke tiştekî însaniyet wisa xweya kir me tiştekî însaniyet ew kiriye bitaqa weteniya ve jineke êzidî heye dayikeke êzidî heye derbasî îslamê bûye û bi kêfxweşiya xwe tanîne ser ziman. Yanî em vê dibînin xeterî Ev ê tehdîdek bû ji Êzidiya re û îhane jî bû ji Êzidiya re. Ji ber nêzîkî salvegera fermanê tê ew dike û te xweyakirin sûreta ma Êzidiya tê reş bikin. Gotin. Di vê demê de meselen mînak dixwestin ku rojava Şingalê bidin guhertin? Vî wextî de ji xwe ma hemlek jî me dest pê kir ji ber rizgarkirina Êxsîra jî û em karibin bibine dengê Êxsîra, Êxsîr kê derê hebin em karibin xwe bigihînê tê. Ma tewasiliya gelek naciya te kirî. Ev êxsîrên me hatine rizgarkirin, ev ê di Ewropa, ev ê di Şingalê. Me tewasiliya gelek van êxsîra kir heta wan bi xwe. Hûn hemû zanin xilaya nayê me nuha gelek Mûsil de heye. Di Enbar de ji xwe me got serî not hemû Sinayî ne. DAIŞ wê derê tijiya. Ji ber weke nêzîkî salvegera fermanê bûn xweya kirin êzidiyat, êzidiyatî Ji keça a vê jinê bi kêra kuşte bes ew dextek avîne ser heta wî peyvê bîje êzidiyetê reş bike. Berî salekê we hemûka bihîst keçeke rizgarkirî ji destê DAIŞ'ê Şingal zewicî bû. Eyalê wê bi şidetê em weke tajê jî hingê em rabûne ser xwe miletê êzidî rabûye ser xwe mewqifê xwe xwe ya kirin. Eyalê wê bi şidetê ew ji keça vê jinê bi kêra kuşt. Hûn hemû zanîn yanî şideteke wisa avîde ser wê kecê em êzidî hemû rabûne ser xwe. Bi ew wextê hatiye kuştin cî em hemû didî vê derketin. Yanî em weke a tevgera jin em ê dîm didî î kuştina jina derkevin. Çima keçeke hatiye rizgarkirin wê bi destê mêrê xwe bi kêra bê kuştin. Ew keça wê jina a gotî Êzidiya veceb kirina bi navê Êzidiyatê û divên sûreta Êzidiyatê wisa reş bikin. Însanekî şidetê ser jina xwe bike ya ser xwîşka xwe bike ya ser keça xwe bike ew na exlaqê Êzidiyatê ye. Hinek însanên ên me nêv Êzidiya jî de wisa wextê tadeyekê bike em jî ew na exlaqê Êzidiyatê ye. Em jî di dîvêkê derketin. Nuha nêzikî salvegera fermanê be wisa kirin elasas ev êxsîre hatîne ê derbasî îslametê bû ew hemû kit kêfxweş in û ev ferman gelekê qenc bû bes ma derbasî îslametê bibin. Ev ne exlaq e û adiyê jî şerekî î Yanî ne xweş çêbû ser tewasil îctimaî ji aliyê Mûsil ve diktorê ê Mûsil daxuyanî dan got gelek baş e ji tarîtiyê derbasî î peyva şaş gotin got ji tarîtiyê derbasî ronahiyê bû nivî dînê îslamê tê qenc ji wan ê peyva xelet gotin got ji van tişta xelas bûynim gelek ê ev bîjin însanê siyasetmedarê Iraqê xwe dibînin ê kêfxweşiya xwe anîne ser ziman Qenatekî Enbar ew wisa xweya dike, atifî nîzikî dibe, hatiye nêv ehlê xwe û nasê xwe. Wextê van tiştan dibîje çima nîzikî salvegera ferman bîje çima em keçê ê wan xelas nakin, rizgar nakin. Vî wextî de hûn hemû zanin Iraq dixwaze yanî fermaneke niha şebê Iraqê em gelek em hema van hemûka zanê. Van ser tewasil îctimaî hicûmeke a hicûmî hate ser Êzidiyatê. Û bi Êzidiya têve xelitîn û Êzidî nekirine tiştek û Êzidî wisa ew kirine êrişeke a xeter me dît ser Êzidiya tê. Vî wextî de Iraq bi xwe dibîje bila Şingal însanê ê eskerî bî bila silaha xwe dayîne. Çi silaha xwe danî xeteriya hera mezin ser me Êzidiya ye. Em Êzidî nika Şingal de bieyîşin. YBŞ'ê, YJŞ'ê, Asayîşa Êzidxanê, ev însanê me dî kitilê me di Êzidî dî, nuha silah destê wan de yîne, ev hemû jî vê gira wextê axa Êzidxanê biparêze, em xeteriyekê dibînin ji ber van evê ê xwe mesûl dibîne, hikûmetê dibîne weke tehdîda xêr mubaşir ji Êzidiyatê re şînin, me silahê xwe danîn fermana a 75 a wê pîşa me Êzidiya. Ji ber vê nêzîkî salvegera fermanê bûye me ev hemle dest pê kiriye. Hinek melûmatê me dê jî heyne hine keçik nuhan Mûsil deynin. Ev êxsîrê me heta nuhan Mûsil deyne. Ew jê bin dexta a DAIŞ nuha DAIŞ ji Mûsil xelas nebûye. Xilaya nayê me gelek heye. Xwe rêxistinê dikin, divên xwe nû bikin dîsa ser êzidiyetê, divên dîsa keçê êzidiya ji xwe re bikine sebaya. Gelek heyne ji ber weke vê rêya a vê hemlê me got em karibin misaada a naciyatê xwe bikin. Hûn dizanin gelek êxsîr ê 3000 û hinek êxsîr hatine rizgarkirin. Gelek jî niha Şingal de dieyîşin, gelek jî çûne ji derveyî welat. Em karibin xwe bi ji xwe ma Êzidiyê ê Rojava, ê di Rûsyayê, ev saziyê me di Elmanya, ê di Ewropa hemû me vê gira û Şingalê weke tacê me vê gira dest bi vê hemlê kiriye, sîwana jin a di Elmanya jî me vê gira dest bi vê hemlê kiriye heta em karibin van misaada van êxsîra bikin, em ne dengê êxsîra. Em weke tacê bûyîne ev Nêzîkî salvegerê dibe 12 sal ser fermanê derbas bûne em weke tacê heta roja me îro em bi dihawilîne ev êxsîrê me mayîn jî em xelas bikin. Ji ber siyaseteke xelet tê ez ser êxsîrê me divên êxsîrê me hatine rizgarkirin ji helandineke wan çêbe ew ji xwe dîm em vê peyvê dibîjim êxsîr bi xwe delîlê fermanê ne. Êxsîr bi xwe yanî bihilîn fikirê wan, tekoşîna wan bisekine, ew delîlê fermanê disekinin. Gelek însanê divên tekoşîna xwe bimeşînin lê pê rêyeke xwe nabîne. Em dixwazin bi rêya vê hemlê em di em bibine rêya tekoşîna van naciyatê ê niho Şingal de û ji dervey Şingal de em vê gira karibin vê hemlê em serkeftî derbas bikin. Belê em spasê te dikin heger kesekî din bixwazibe bersiva pirsa me bide. Girdayî wê mijarê jî heval Ferîda jî gelek nirxandin anîn ser ziman em dixwazin vê pirsê jî bikin. Di bin vê hemleyê de yanî niha we kar û xebatekî pir girîng daye meşandin. Ya din jî çima êxsîrên me yên ku ji destê DAIŞ derdikevin dewleta mesela em bêjin ya Iraqê û bi taybet jî em bêjin ev Ên mala Berzanî ku çi keçên me yên Êzidî rizgar dibin berê wan didin kempa û ji kempa derdixin ji derve. Sedema vêkê çi ye û heger ev berdewam bike wê çi biqewime? Hûn karibin bersiva van pirsên me bidin. Ez jî şehîdê fermanê, şehîdê 74 fermana li bîr înim û bi rêzdarî em beşna xwe li ber hemiya de tewînin. Bi rastî heta niho em birîndarê wan in. Ev 12 sal li ser fermana me re derbas bûn. Bi rastî hê me ji bîra nekiriye û em nêzîkî salvegera fermanê jî bin em bêjin mehiga reş e, rojiga reş e ser me miletê Êzidî re derbas bit. Ev xelkê me ji destê DAIŞ derkevit. Weke bina ê bina şehade ji me re. Heke îro bi sedê jina evê ji destê DAIŞ derketî li vê derê rûniştî van bi tirk karîn dengê xwe bikin, delîlê her tiştî bûn, li bin fermangê re derbas bûn, wan qetil am dît, me gelek nexweşî dît, me zor dît, me zehmet dît. Ji ber wê kê dewleta me derîne. Kesê hat ji destê kafira xilas bû derîne. Li êxsîrê me ji aliyê me rojava ve tên ew êxsîr sapa silamet têne malê xwe. Êxsîrê me em şadê wê kêne keçikik ji aliyê Dihok ve hat derbasî Dihokirin. Hate aliyê kampa derbas bû bi keçikikê ve derbas kirin. Ji aliyê dînê me me got rast e bi şikilkî nexweş keçê me birin û tişkî zorê bû keçê me birin û hikûmeta Iraqê çi êxsîrê me hatiban ê misaada wan kiriban ê şandibane xaric. Çima nehêlan li Şingal de bimînin? Çima misaadega wan li Şingal de nekirin? Bila îro wan qîrîn û hawarê me nêv hev de hatibe. Çima ev Çend şixul me kiriye ev 12 sal in em kar û xebat dikin. Ê ji destê DAIŞ derketî nêv me de nebûn. Vê nexlê weke kom xebatekê me çêkiri bi rastî tişka qenc bû. Serketinik bû ji me re li Şingal de. Ê ji destê DAIŞ derketî êşa xwe li kongira me de got. Gelek ê ji destê DAIŞ derketî nexweşî dîtî her tişt dîtî şadê wê kê bûn li vê kongira me de hadir bûn. Bi rastî me vê heçê ji destê DAIŞ derketî, li ciyê xwe maba, li ser axa xwe maba, dewleta Iraqê tişkî ji me re nakir, vê me bela bikir. Heta roja me îro miletê me Êzidî em bêjin bi hezarê mala wê li bin teniya xwe de ne, wê li bin şewitandina xwe de ne, wê ji kampa tên dîsa çadira ji xwe re li hewşa xwe de vegirin, em bêjin tişka xweş e. Em li wê derê ne li bin çadira de bin. Em li hewşê xwe de dîsa herêkê me çadirga xwe vegirin. Ji ber vêkê wan vê em wisa bimînin. Min xwest ez vêkê bêjim. Kêm spasê te dikin. Kesekî dî bixwaze bê bersiva pirsa me bide. Nêrina xwe bînê ser ziman derbarê vî mijarî de. Em jî xêrhatina we dikin û em jî bejna xwe dibere şehîdê 74 fermana û şehîdê 2014 û îro şehîdê îro di vê şeylika Şêbilqasimê di vê şartî van şehîdan bejna xwe li bere tewînin û serketinê şervanê xwe re dixwazin çi dûr çi nêzî û serketinê ji me re dixwazin. Ê bi Xwedê hûn hemû zanin heke bê qala êxsîra û qala mefqûda û qala naciyata heçî zanibê jin bê pê tîşê. Xwedê em hemû pê tîşin. Jin nehatin. Du sê çar pênc zarok hatin. Cinazin hatin, cinazin nehatin. Heçî Êzidî bê îro wan şehîda hemî ji xwe re hesab dike. Wan êxsîra hemî ji xwe re hesab dike. Heçî însanî got ne ji mala min e û ne ne ji dile dibêjê. Wextê ê ferman hat Xwedê negot kî ciwane bûye û kî reşkiye û kî hewêriye û kî simoqiye û kî qîraniye. Dihejî weka hinika digo weka miletê me jî vê peyvê dibêje got pîvaz himi pîvaz e ça çê têj bê ça şêrîn bê êzidî himi êkin ferqî nîne. Hima ez û Ferîda çon malikê me wê malê bi xweş me re anî ziman got sê sê çar keç xwedê çar keç ji herdan çon heta wê malê keçikê ji me re got got xwişkika min jî ço. Me got hûn pê re napeyivin got pê re napeyivin. Em karin bêjin ev êxsîrên me ku derdikevin ji derveyî welat êdî ti wateya wan ku weka êxsîr bêne destgirtin nîne. Ji ber ku heya nuha jî hem bi rêya ragihandinê hem jî bi rêya wesîleyên ku min li wê derê weka em bêjin Tevgera Azadiya Jinê Êzidî rêxistinê jinê ji derve jî Zêde nikarine xwe bigihîne wan êxsîrên me yên ku ji destê DAIŞ derketîn. Bi Xwedê li Ewropa rast e bi Xwedê birin. Xwedê heta tu bêjî bes birin. Û bi Xwedê têra Kurdistan jî li Kurdistan in. Û bi Xwedê niha em bigerihin îro bi Xwedê bi hezara mal û keçik û kur û xort û cankû cihlê ji destê DAIŞ hatî îro Şingal jî de heyne. Bes em çin balê jî a xwe nabêjin. A xwe birîna xwe nabêjin. Kulêt xwe nabêjin. Nabêjin çi hatiye serê me. Heke zaniben tişteke tescîlik tişteke me re heye heta napeyivin jî. Heta rastîka xwe ji me re nabêjin. Demê em kariben çawa birînê wan derman kin. Hek îro zan ne sax be ma çin ba textorikî ez îşa xwe jê re nebêjim wê çawa elaca îşa min damê. Hek nuha ta dinê em çin balê heke ew birêne xwe ji me re venekin Ew qiseta xwe nekin. Ez niha ez malbatî çim, çi tiştî î qewlî min pirsiyar jê kirî ji min re cewabê den. Ê ez nikarim cewaba wan bigihînim derikê. Heke niha em çobane malikê, heke gotban em zanin keçê me digirtîne, em zanin xortê me digirtîne û em zanin em hûn jî misaada me bikin û pa ala keçika şêx gote Ferîde hema em zaniban êxsîrê me dikîne em ê di we gerihin. Weke wê heke karîn cewabê biden em kêfxweş dibûn. Vêca cewabekê ji me re naden. Birînika xwe ji me re venakin. Derdikê xwe ji me re nabêjin. Tiştê xwe dibêjin, bes dibêjin me navî tescîl û ew hebê. Ê heke tescîl denga negehînê dinyayê ez nikarim dengê te ji mala te derînim. Îro girtin niha nîvê hirdan malbatê di êxsîra ben, malbatê şehîda ben, malbatê di girtiya ben, malbatê di weke gotiye mefqûda ben. Ne tu bêjî malik û di dob tinê. Nîvê bi tirê ê di hima di girtîne. Ê niha kam çine kê malê jê bêjê elem napeyivin. Ê çonika me û bawan nîne nepeyivin. Heke derdê xwe ji me re nebêjin em nikarin çine bayekî rûnihin û pirsa jê bikin. Hima em çon got xwedê çar keçîn me çone. Piştî min hatîne malê min pirs kir xwişka min got xwedê pênc ji hirdan çone ne çar çone. Got xwedê pênc keçî di hirdan bi xwîna şehîda, bi zehmetê, bi tavê, bi xew û herimandinê, Bi derê silehê, bi kevr û kuça heta ew keç ji kempa holê tanîn û bi tev û zehmet û di sê mehan mala êzidiyat bûn heta çîqekî difetilandin ser êzidîtiyê û heta nikî qewlî êxsîrê me li der û dinyayê ne û em navê êxsîra zanin em rehet nabin. Xwedê heta ez weke dagekê heta ez nemirim û min li bin axê nakin. Xwedê ez weke gotî hima ez hima sêkês xwişka xwe ji bîra nakim. Dê xwişka min a pê min re ne sax bû. Xwedê li roja piştî îdê birina erbîra emela kirî emela kirinê bû. Xwedê li destê wan de me re dipeyivî. A li xedra bû. Telefona me dikir me re dipeyivî. Got Xwedê em çêleka xwe yî dikin em reza dişînên. Kirîvê dibalê gotê Xwedê nêve mûtebês we xelas bikim. Qîçika wê bû, el di gurê a zewicî bû, kurikî wê bû, ew jî pê re hatibû girtin. Li wê derê yekî Tilizêr serxwe meher kiribû. Wî êzîdiyê me gotê heçî care hûn revînit ez giliyê wekem we bigirim. Behwer bikî revîn û telefona min kirên û got em li nêva Tilehfer û Hirdanin rasta gola min di wan qeraça de ne û kêrtê sibem bigehine malê. Min çend kar û emel min jê re kir. Min hemam vê xist, min dibîhe kar kir, min got mêjir kujin dê vê deqîqê telefon ke, dê vê deqîqê telefon ke. Gilî lê kirin carika di ji wê derê hatine girtin zarokê wê dibalbûn heta wî çaxî no piştî û ew jin tê dixwe yanî kitik jê bi derikê de nebiribûn. Ê li mifreq girtîn kuştîn ew kuştin ê dê himit bayê bûn. Wî zilamî dîsa gilî lê kir û hatin ji wê derê girtin birin û ji wê ceda yanî tertû bila kirin em nizanin bi kî de çon. Em em bi birêna xwe zanin. Em zanin navê xsîriyê bi zehmet e. Em zanin li destê wan de rizîl in. Em nuha nizanin a sax bê û a mirî bê û a çi halî de bê û xulama malikê bê û da weke gotî zaroka xwe yî bike û çi bike û wa mirî jî bê em tişkî jê nizanin. Xwedê ma kêrtê nuha ehl vê bîra Elo Entera çiya li wê de bê. Ev hezara keçê di Êzîdiya û jinê di Êzîdiya û dikirina qilava de tanî nib saxî dikirina tê de. Pa vê cewbinê û bîr çenda kûr bû. Ava Ferati ava baranê bi ser de rast kiribûn. Dor çar pênc mêt herî vala mabû. Me ti bi remlê ve mabû. Keçikik jê derket got ez şehdê vê kê got emîrikî ji xwe re ji nêv deranîm got min bi saxî beridan tê de. Em min hem tişkî heta niha jî ji wan hestiyê xwe nizanin. Heçî însanî hestiyê di wî jî hatin û xwe jî ji xêra Xwedê re cara berî û het her tu bila nekiribane bi dinyayê û xwe tadil vî dînî nebûba û li van keçikê di kiçik nebûba û li van zarokan nebûba. Bila em hemû ji xwe re kuştban ji me re serbilindtir bû, ji dînê me re çêtir bû. Wan mêr kuştin, wan zarokê kir silehê bi şerê zilamê kir silehê bê kuştin, zarokê kiçik birin ji xwe re perwerde kirin û em nebêjin fermana me sekiniye. Xwedê her careke. Weke vê keçikê, Xwedê weke vê jinkê, Xwedê ka bergehê salvegera fermanê bê û heke lexteka xwe bidene mibayîle û bidene televizone behwer bikî însanê êzidî bê û dilê wî bi êzidîtiyê bişuxilê bi vê şuxilê tîşê. Wedî salikê ew pîr deranîn guhat Filistîne, sala di ew keçik deranîn çendî himî rûdaw û seret peyivî dîse çaxê fermanê bû dîse got al Filistîne hema heçî car e bû çaxê fermanê lazim e ew lextika xwe Li wê salvegerê de, li wê îşê de, li wê cor û zehmetiyê de ew birînên me miletê êzidî vekin, ew lextika xwe a tadil me û dînê me bû li ser mibayîla û ser televizona û ser weke gotî ragihandina bila bikin. Însanê ê çîqekî ji xwe zanibê min nabêjin DAIŞ xelas bûye. DAIŞ xelas nebûye. Û hêviya me Xwedê êxsîrê me kî derê ben bi dengê van qinata û bi dengê van ragihandinê hêviya me Xwedê keçên me heke û zarokê me kiçik bû ben xort heke li kî erdê Xwedê ben xwe xweya ken û bila bes dag bigrîn û bila bes em bişewitin û bila bes agir bi Bi dayikê Şingal bikevê, heçî xûşka girtî û heçî dag bavî girtî û heçî birayî girtî û heçî yekij malê mefqûz jî bê, hêviya me Xwedê hesîkê hema beyîn biben heçî mirî û heçî sax bê, hêviya me Xwedê heta salika di vê rojê êxsîrikî me li derikê nemînê û êkî li hepsa de nemînê, hime bêne malê xwe bi saxî bi silametî. Xwedê karê avkê li vîya girîka dî Xwedê ji mêstir bisitirînê û. Belê em derbasî mijara xwe din bibin. Ji xwe day Pakîz jî anî ser ziman êşa civaka Êzdî her car di fermanê de tête nûkirin. Hem bi hinek dîmenan jî hem bi hinek êxsîrên ku tên hewsa dipeyivin. Ji xwe em nêzingî salvegera duwazdemîn ya fermanê dibin. Yanî di nava van 12 sala de Heta niha jî birînên civaka Êzidî nehatîne kewandin. Heta niha dawiya êxsîrên me yek nizanê çi ye. Gorên komî heya niha hemû nehatîne rakirin. Em karibin nêrina we derbarî vê kê de bigirin. 12 sal li ser fermanê re derbas bûn. Çi hate kirin divê çi bête kirin? Hûn karibin bersiva pirsa me bidin. Ez serî de Li vê salvegera fermanê roja reş de ez şehîdê êmeyî wê li ser wê xîretê, ser wê şerefê, ser wî dînê xwe şehîd êxistîn û şehîdê nuh li şehîdlikê de em li ciyekî pîroz de ne, ciyekî berxwedaniyê de ne, ciyekî kirametê û şerefê de nuha em em li wir de ne. Ez hemûa bîr tînim beşna xwe bi rêzdariyê em li ber de tewînin. Her nexleke meselen li wextê bû pêşiya salvegera fermanê birînê me ji nûjan xwîn jê de tê. Nûjan birînê me vedibin. Nûjan ew îsan ew roja reş a li ber çavê me ye. Her xelas jî nabe. Însanê ew roj ji bîra kir xiyanet li kirameta xwe kir. Xiyanet li erd vî erdî kir û şerefa xwe jî kir roja roja fermanê ji bîra kir. Niha em weke dakê Şingalê birînê me her xwîn jê de tên, her em ji bîra jî nakin. Ew rojê hewce dak û xwişkê me li serê şara li van çiya de qîrîn û qûtînê wan û wextê zarokê xwe avîtîn, zarokê ber bedenê xwe avîtîn û heta kirameta xwe xelas bikin û xwe xelas bikin em wê rojê ji bîra jî nakin. Heta dinê dî me wê li dilê me de bêjî. Te qala êxsîra û û fermanê çend êxsîr ez bi xwe şahida wan êxsîra me anîn, min bi xwe ji kempa holê te anîn. Min gelek anîn. Careke ez û heval Ferîda jî çonê tê. Me anîn digotin yekê selama Ez koço bû. Yanî ne li emrekî kiçik jî de bû, tu bêjî li emrekî kiçik de bû aqilê wê jî xera kiribûn. Selama sê zarokî wê bûn. Sê zarokî wê ji ê me milet bûn û sê ji ê ê dîtirê jî bûn. Saet çarî êvarê heta çarî sibehê ser me bû şer heta me Selama xelas kir. Em mesela weka ez û ê mala Êzidiya bûn. Li wê derê de li kampa Holê de ser me bû şer çima me selama weke eşkeran anî ne weke êdî ji dizî ve me anîn. Li ser me bû şer yanî em heyata wan wanê asayîşa li wir jî de bi ama ve ne tiştek bû û bi kevrat hat nema. Yanî kampa wexte ji me birbana. Hey qesedê me ve nehatba ewî kampê ji me bin. Yanî me ve hatin weke. Keç û xortê wê derê rojava me ve hatin. Heta meselen ew kirin. Ma selama anî bi wê tehbê bi wê zehmetê bi hewçe lêdana li me ketî hewçe me xwe da kuştin heta me selama anî. Gelek ji wan êxsîr ez bi xwe şahida wan êxsîra me. Gelek jî me ji kempa holê anîn bi xwîna wan xort û cihla tanîn heta me tanîne vê derê piştî me anîne vê derê gelek jê rabûn. Wextê keç û xortê me ji destê DAIŞ derkevin û bên li vê derê mine di me bibin bigehînine wan îsane ew jî ferman e. Ferman xelas nebûye. Em niha li mala xwe de rehet dirûnin em bijin em ji fermanê xelas ferman bahwer bike ferman xelas nebûye. Fermanê fikir û siyasî fermaneke spî ser serê me dimeşînin. Wextê ê ew êxsîrê hatin min çima nahêlin li vê derê de bimînin? Çima nahêlin çayê Şingalê de bimînin? Ew şahidê fermanê ne. Ew şahidê ê wextê ferman hatî serê wan çi şiklî hate serê wan? Çawa hate serê wan? Hey rojekê tiştek çêbû da şahidekî fermanê nebê. Ew şahidê fermanê heta jê tên nahêlin şahidekî fermanê hebê. Çima minedime li wê derê li Kurdistan minedimeka li Kurdistana Keç, jin, zarokê ê Êzîdiya ew ê ji destê DAIŞ hatînin dibine ba xwe dijin bê tedrîbê yan çawa weka evê halin nefsiya em ê ew kin û rabin û reçin dibin dîsa. Qeyb ne ferman e. Ferman xelas nebûye. Bila min ji xwe re nebijin ferman xelas bûye. Ew yeke ji Hirdan bû. Ew bi du birayî wê ve me anîn. Ji rehnê wê heta bi serê tiliyê wê li hêsin de bû. Hêsen de bû me anî. Me got tê tê ez bi xwe çûme raser. Min got tê tê min got ta Êzidî saet yekî şêvê bû. Ji me re telefon kirin got veyeke got min dijin ta Êzidî got dijin na Êzidî me. Ez çûme ser min got ta Êzidî got na. Min teswîrê wê pêşî kirê, min got teswîrê kê ye? Got ê min e. Min got ba çawa tu ne êzidî? Tu îsaneke ji Hirdan î. Herdu birayê te jî li ba me ne. Piştî min gotiye herdu wiha ez min serê xwe qûr kir û min li guh de got min got herdu birayê te jî li ba me ne nû got rast ez e êzidî me. Ji çi bû? Ji tirsa bû. Gelek di wê kampa holê de ku beriya bête rakirin, ji tirsayî ku yên derdorê bên kuştin, bên qetilkirin jî xwe nedane diyarkirin. Niha jî kampa holê êdî hat rakirin. Mesîrê wan êxsîrên ku di wê kampê de jî êdî nayê te xweyakirin. Ew DAIŞ'ên ku li kampê de hinek çûn em bêjin anîne dewleta Iraqê, hinek derêxistine ji derve. Êdî divê hûn çi bikin da ku Ew êxsîr êdî bêne xweyakirin. Êdî niha li Iraqê de herî zêde divê maf bête xwestin ku bi êxsîran ve rabê. Tu zanî lazim em weke êzidî em destê xwe bidine destê yek weke jin ew zilam malbatê êxsîra destê xwe bigine de niha nema dest hatî tê hemleka a a meselan îşa jinê ji ber îşa jinekê meselan îşa jinê çi jin bê çi jin bê wextê îşa wan jina îşa me hemûa ye. Hey em meselan em xwe bihisin kî jin bê li kî derê wextê ê zilm û zorî hate ser hingê hatiye ser me jî. Lazim nuha em telbê li hikûmeta Iraqê bikin. Nuha êxsîrê me Ji nîvê kampê bi tir vene wî hatîne Iraqê. Nuha bi hezara êxsîrê me tê de hene. Ez karim nuha navê çenda ji te re bêjim ê me anîn li ba Iraqiya bûn ji kampa holê me anîn. Li ba Iraqiya bûn. Hîn vica ew Iraqî anîne vê derê. Lazim em telbê li hikûmetê bikin. Em bêjin lazim e yexsîrê me we çawa anîne hûn bînin. Ne lazim ew ser me biferidîn telbê li me bikin. Ew qewanîna li ser me bitebeqînin. Em nuha heqê em xweyê dawê ne. Lazim em dawa xwe bimeşînin. Em tişta li ser wan ew bikin ne ew li ser me biferidînin. Yanî gelek yexsîrî me çûn. Gelek ked û te'b û zehmet Li wê kampa holê de hate dayîn êxsîr me anîne vê de bi zehmeteke mezin. Çi bi zilm û zora a hikûmeta Iraqê li hidûd de li me dikir heta em derbas dibûn, çi tehda hikûmetê li me dikir heta me ew êxsîr derbas dikirin. Li vê derê rehet rehet diçin. Bila em nebijin ferman xelas bûye. Fermana me aniha ew e. Heval Ferîde tiştekê gelekê ew got. Wextê niha îro gotina me got ka bila meselen gotina ma meselen Şingalê xort û cihlê we ka silahê xwe deynin. Ew ne ferman e. Fermana me hadir e. Wextê me silah danîn piştî hevçe şehîd e û piştî hevçe birîndar li vê Şingalê de dayîn û her bosteka çayê Şingalê şehîdek e. Her bostekê ciyê şehîdekê ye, ciyê qehremanekî ye, ciyê egîtekî ye. Wextê gotin ka silahê deynin hingê me xiyanet li xwîna şehîdê xwe kir. Lazim em qebûl nekin. Ka mafê me, heqê me bidine me? Heqê hevçe te'b û zehmet û hevçe şehîd dayîn. Hevçe dak û xwişkê me hîj niha li destê DAIŞ de ne. Ev hezara komkujiyê me niha hîj komê me ê hestiyê ê zarokê me li çayê Şingalê de bi kom in. Ka kê serê xwe li me îşandiye? Ka heqê wan tişta bînin? Ka rojekê yekê gotiye ka em van koma ji erdê rakin. Ev teleb hemû lazim li dewletê bêne kirin. Em xwe ser de xir nekin. Heme xwe ser de xir kir, ew ê silehê me jî ji me bin. Em xweyê dawê ne lazim em dawa van tişta hemû lê bikin. Heqê van tişta hemû bixwazin. Bila nebêjin em yanî Sûream Iraq qetil'am hatin. Na. Qetil'ama hatî ser çayê Şingalê nehate derekê. Carê bilanê dewleta Iraqê kengê gotiye ka rabin van ev ev berî du sala hestiyê xelkê birine hîç ew hestî li xelkê venegêrane. Ka bila wan hestiya li malbatê wan vegêrin. Agir bi kezebê da ku xwişkê wan dikevin. Hîç hestiyê wan îsana ji dewletê jê re neşandîne. Qublet û Şemal komê ê komkujiyê me li erdê ne. Ka kê gotiye werin em rakin. Em lazim xwe yê dawa xwe ne lazim em talba xwe bikin. Serketin ji we. Belê em yekî dînî ku bixwazibe bersiva pirsa me bide. Ez dixwazim tiştekî bîjim. Ev hemla me dest pê kirî. Hûn dizanibin siyaset ser îxsîra têye meşandin. Ji ber wê ke em pêşiya a vê siyasetê têye ser îxsîra em bigirin. Wextê fermanê ev 73 fermanê ê berî vê derbas bûyîn çûyîn cî. Wextê keçê ma ê Otmaniya ê ê Ebasiya hema ev dijminê Êzidiyatiyê wextê ferman serê me de dibirin keçê me dibirin wek me weke miletê Êzidî qebûl nedikirin ev tişt. Yanî ji wê ke dîm wextê fermanek hatbe cara here berî destê xwe tavîne keç û jinên Êzidî ê revand ji xwe ne sibayê digotin her ev dîsa derbasî Êzidiyetê nabin hewe ba wan xelas bû. Ji wê ke Êzidiyatî Hate helandin. Yanî em nebêjin yanî ji heştî meylonî em meylonek êzidî nuha mayînin. Belkî meylonek êzidî jî nemawîn. Sebeba vê ke em êzidî gelekê kêm man. Vê fermana hatiye serê me, ji xwe hûn hemû zanî, dinya alem hemû zanî xiyaneta a PDK'ê, a hikûmeta Iraqê, a cînarê ê me di êzidiya, ev cînarê me di êzidiya ê daxilî Şingal de û rexa Şingal de gundê Ereba hemka xiyanet me kirî. Piştî fermaneke mezin miletê Êzidî şer kir, em nav jî şer nekin. Girzirk û Sîbayê û însanê micalê xwe dît ba şer kirin. Hûn dizanî berî fermanê PDK'ê silahê Êzidiya hemû kom kirin, silah ba Êzidiya nebûn dîsa şerê xwe bikin. Dîsa bi hezarak keç û jinên Êzidî kene nêv destê DAIŞ de. Wextê gerîla hatî hûn zanin pêşiya fermanekê kir. Piştî çi gerîla nehatba ji sedî Belkî pênc Êzidî mabane. Êzidiyê dî ji kê hemû kê ketibane destê DAIŞ de niha em Êzidî kêm kêm em mabûn. Em gelekî kêm mabûn. Bi hatina a hevalê ê me re HPK û YJSTAR û YPG û YPJ re piştî derbasî Şingal bûyî hûn zanin fikrekî azad Şingal de hate avakî fikir û felsefeyê Serokatî. Heval Sozdar Keçeke Êzidî ye nuha yanî hûn hemû jî hevalsoz nas dikin. Mam Zekî mamê civaka Êzidî hûn hemû Mam Zekî nas dikin ê Çêlkî bû. Mamê Êzidiya hemû ka bû. Her do jî çûne ba Babê Şêx. Ev êxsîrê me helal kirin. Got na Babê Şêx got me navê weke van fermanê ê berî derbas bûyî me navê fermancî hûn wisa ew bikin. Me divê hûn tiştekî bîjin, qirarekê bîjin, ev keç û jinê ketîne destê DAIŞ de bi wextê têne rizgarkirin hûn helal bikin. Babê Şêx Meclisê Ruhanî re e'lan ev tişt, ev qirar e'lan kirin bi sebeba Mam Zekî û Heval Sozdar û hevalê me dî. Ev. Ev helalkirina avan keç û jina e'lan kirin. Ji ber çima ev hemle dest pê kiriye? Ji ber em îşa van êxsîra zanibin. Niha ba DAIŞ û ba evê niha evê gundê Ereba de mayîn, Mûsil mayîn êdî dibêjin hûn bijne ba Êzidiya wê we bikujin. Ne têlefon bal heynin, ne televîzyon bal heynin. Ew jî wisa hesab dikin fermanê berî î niha difikirin dibêjin wela ne têlen hecê hatba Dihate kuştin ya berdanê tê. Elmuhim miletê Êzidî ew qebûl nedike. Wan jî ew hesab dike digot çi em biçin wê ma bikujin. Çi jî re hatiye wisa bahwer kiriye. Gelek êxsîrên me kampa Newroz de hebûn. Digotin wela çi em biçin jî wê me bikujin. Yanî wisa qenaet jî re çêkiribûn çi êxsîrên me keçê me vegerin wê bêye kuştin. Bi şidetekê bi tehdîda wan keç û jinan newîran. Nuha hevalê me gelek tişt gotin ser êxsîra wan. Îşa êxsîra gelek a. Yanî însan nikare bikeviye wê îşa wan êxsîra. Gelek îqtisab, lîdayn, çend tedîb hemû wan êxsîra bûynin, siyaset ser wan êxsîra bûynin. Em ê gaz nekin ji êxsîra nekin. Adî jî ba me miletê êzidî êxsîrê pîroz in. Te Şehîd Cîlan haya day Gulê haya. Ew jî weka a Şehîd Cîlan û Gulê belkî her însanî nikaribê vî tiştî bike bes hemû ba me pîroz in. Em firqê navîjin nêv êxsîrê xwe. Ê şehîd jî ketî ser bilindayînê ji me re, ev ê ketîne destê DAIŞ cî de û hatîn ji me re ser bilindayînin. Em bi van êxsîrê xwe naciyatê xwe bî ser bilind in. Wan zehmetek dîtiye yek ji alem de weka wan zehmet nedîtiye. Kê qasî wan îş dîtiye. Zarok bûn îqtisab kirin hinek zarok ji wê îqtisabê çêbûynin bi wê nêv wê îşa xwe de yanî ew zarok bi wê zarokê ve hatiye girêdayîn. Îşa îxsîra gelek a. Em nika xwe zû zû bikin ne dewsa wan îxsîra. Fermaneka a hatiye serê me nehatiye serê yek însanî, netewî dî. Nehatiye serê yekî dî. Îşa van jina gelek a. Keçikeke bi fikira a heşt saliye çend cara bê îxtisab kir piştî îxtisabê zarokek çêbê ew keçik wê çi bibînê? Ne wê wî zarokê bi tinê bîne wê bije wextê wisa min hatî bila vî zarokî ney. Ev îşa me hemû ji sebeba PDK'ê ye. Em gazneke îşê îxsîrê xwe nakin. Îxsîrê me ji me re serbilindayîn in. Me bihîst ji xwe îxsîreke me kampa ê Dihokê de hatiye xwe întîhar kiriye. Ji me re gelekê bi îş bû. Yanî piştî hew çend zehmetê hatî xwe întîhar bike, gelo ew jine bi çi re derbas bûye heta xwe întîhar kiriye? Vê jinê ne bi sehelê xwe kuştiye. Yanî ne hingê rehete xwe kuştiye. Gelo kempeyê de ye, ji axa xwe dûr e nefsiya wê xera bûye? Lazim e însan vêkê bifikire. Ew siyaseta tê ser êxsîra yê yekî wan nikare pîşe jî re vekin ji aliyê nefsî ve bialicin wê jinê xwe wisa kuştiye. Ev ê çima me ev hemle dest pê kir ji ber em bikevine êşa wan êxsîra de. Nexweşiya wan êxsîra de em jî fîm bikin. Ji ber hûn zanin aliyê nefsî ve êxsîrê me gelekê nefsiya wan xera bûye. Em manê dinê tê. Hew çend sala nêv destê DAIŞ de bimîne ekî nefsiya wan xera dibê. Nizanin yanî behwer bikî carna wextên vî re peyvin her peyveke a her êxsîreke ji êma kîtabeke ji îşa wê çêdibê. Yanî me êzidiya çi tiştekî nexweş nemaye nehatiye serê me. Tiştek nemaye nehatiye serê me. Hemû sebeba a mala Barzanî. Ji xwe hikûmeta Iraqê jî a dijî cînarê me hemû me xayîn bûn. Sebeba wê ke jî me navê yek êxsîr yanî yek gaznekê êxsîrê me bikin, êxsîrê me ji me re serbilindayeke mezin in, em ê tekoşîna wê bikin heta em karibin xwe bigihîne êxsîra hemka van naciyata ê mayîn jî em karibin wan derbas bikin, em wan xelas bikin, ê hatî jî em karibin nefsiya wan xelas bikin, em vê kira tekoşîna wan bikin. Û tiştê dî xweş ji xwe tewasiliya me bi êxsîra re heye naciyata evê hatîne rizgarkirin. Ev xwe xwe ji şixulên êxsîrên nêv destê DAIŞ de wan rizgar bikin. Ji vê xweştir nîne. Serbilindayeke mezin e û a dijî serkeftinê dixwazim. Belim spas dikin. Heger kesekî dî bixwazibe bersiva pirsa me bide ji xwe em hinekê behsa fermanê bikin. Rojava fermanê 12 sal derbas bûn. Hem aliyê wê bi êş jî heye hem aliyê wê berxwedaniyê rêxistbûnê jî heye. 12 sal in civaka Êzidî xwe ji her cûrên êrîşa parastiye û ser piya maye. Hem rast e divê ku dewlet jî êdî cûnisayta civaka Êzidî qebûl bike lê me dîsa jî îradeyeke civaka Êzidî çêbû piştî ku ferman çêbûyî. Di vê çarçovê de hevalên me karibin bersiva pirsa me bidin wê baş bê. Kerem. Belê, serî de şehîdê 74 fermana em bîr tînin. Em bijin 74 ferman ne çîqekên ser civaka Êzidî de hatin. Heta fermana a nuha her êrîşê ser civaka Êzidî de bên, miletê Êzidî ser lingê xwe sekinê û ber xwe de û bi berxwedaniya xwe her li meşînê 74 ferman li ser civaka Êzidî de hatin. Em bijin yanî ji xwe dayikên me qala êxsîrên me kir. Rastî tiştê ê pîroz li ba miletê Êzidî ew jî êxsîr in. Ji ber li fermanê de çûna bi zora çûna yanî te'b û zehmet Yanî li destê dijmin de dîtin. Ji ber wê ke yanî li ba me pîroz in yanî wisa yanî ji ber miletê êzidî yanî ji ber dînê xwe geleka nedixwestin bixeyirînin ne bi xêra wan kir ser dînê xwe çin çin ser dînê îslametê. Nuha em bêjin her sal Her sal wisa yanî ev filmek têya çêkirin ji alê hizba ve ji alê dewletê jî ve em bêjin yanî salê çûyî ji alê malê Berzanî ve bû vê carê ji alê Iraqê ve ye yanî her nêzînkî fermanê dibê Illa tiştekî di serê civaka Êzîdî de bînin, îhanetê ser miletê Êzîdî de bînin. Ev tiştê herî bi zehmettir e ya em zanin ev siyaseta wan e serê Êzîdiya de derbas dikin. Bes miletê Êzîdî ne waka berê ye. Zanin çilo ye. Yanî zanin tiştê têya ser tewasil îctimaî Û ew keçên me keftîne destê DAIŞ'ê de ew jî bi zora van peyva dibêjin. Rastî yanî em bêjin me bi hemûka bi zehmet keft. Yanî çilo em li dewleta Iraqê de yîna, dewleta Iraqê yanî Êzidiya hesab nake ke şeebê Iraqê. Ne em nuha dibêjin ji ber ev ji fermanê de Heta nuha cûnisayta Êzidiya qebûl nekiriye. Mafekî Êzidiya nedayê têya. Û sebeba kê ev ferman çêbû? Tiştê herê asasî em ji bîr nekin ew jî pêşmerga pişt civaka Êzidî de baz da û ferman hate ser Êzidiya û Êzidî tirka axa xwe dan, çi keçêd wan hatine firotin, sebeba wan bû. Yanî ev hemû serê me de hat. Di ji 2014 de hêzên me hatîne avakirin. Hêzên me hatîne avakirin berxwedaniya xwe dikin. YBŞ'ê, YCŞ'ê hatîne avakirin. Ew jî zanin Iraq zanin Iraq qebûl nake. Ferman wê serê Êzidiya de ê. Dîsa keçên Êzidiya wê bin, wê firoşin. Îro ev hêz hatîne avakirin miqabilî her her însanekî û siyaseta wan vala dertînin. Gelekî bi zehmeta yanî însan li dewletekê de be û neyê qebûlkirin. Yanî keçêt wan Iraq ma nizanî çend keçêt Êzidiya li Iraqê deyne û mihafidê wê deyne êxsîr. Iraq hemû kê zanî bes Iraq dernayînê. Em jî zanin keçên me nuha li mihafedê Iraqê de yîne. Bes Iraqê yanî keçên Êzidiya nayînê. Ev êxsîrên me hatîn ew jî bi xwîna xortên me hatin. Ne Iraqê anîtin. Nuha gelek wê derkevin bêjin me keçên Êzidiya anîtin. Ne wisa ye. Xortên Êzidiya heta Reqayê çûn heta heta Kempa Hol çûn heta anîtin ev êxsîrên me. Zehmetiya xortên me dîtin, keçên me dîtin gelek in. Û nuha ber xwe didin û berxwedaniya xwe dikin. Hevala tiştek anîte ser ziman, dixwazin yanî va silaha deynin. Her silah danîtin ew jî ferman e. Ferman dîsa wê ser Êzidiya de ê. Dîsa keçên me wê êne firotin. Dîsa birayên me wê êne kuştin. Îro weka yanî Êzidiya qerara xwe daye, silahê daneynin. Dîsa wê bêjin em şe'bê Iraqê, rastî Iraq qebûl nake jî, bes hem em ê bêjin em şe'bê wê ne û em ê hîmaya xwe kin. Ya caka ditirê yan tiştekî wisa serê Êzidiya de ney. Li fermanê de zehmetên me dîtin gelek bûn. Çi ji alê keçên me ve, çi ji alê xortên me ve yanî hatîne kuştin, hatîne firotin. Çi dayikên me ji têhna mirîn, çi zarokên me ji cada mirîn. Yanî gelek bi zehmet bû. Kê em firotin? Kê em destê DAIŞ de hêlan? Pêşmerge em hêlan, pêşmerge em hemû firotin. Lazim em vî tiştî ji bîr nekin. Bes kî me ve hat lazim em wê jî ji bîr nekin. Pkk me ve hat hey pkk miletê Êzidî ve nehat ba îro em hemû ne li vê derî bûn. Îro dîsa axa Şengal wê destê ê DAIŞ'ê de ba. Gelek bi zehmet e ji Êzidiya re nuha li vî welatî de û dora wê hemû dijmin bê û ser vê hemûkê de Êzidî yanî ber xwe din jî. Em ne qala nuha jî bikin. Bi sala bi sala bav û kalên me li Şingal deyne û eyîşin û ber xwe sekinin û nahêlin ferman sêrî de bê. Nahêlin dînê Êzidayî bimihiyê. Heta nuha ber xwe din. Heta vê vê rojê ber xwe din. Belê em derbasî bi hevala xwe Elîza bûn. Ev rastî jî wextekî gelekî zehmet e ke nuh em êzdîtî de derbas dibin ji ber nêzîkî ferman salvegera fermanê dibe. Ji ber qediya me êzidîya qediyeke mezin e lazim e em êzidî em dev ji qediya xwe bernedin em li qediya xwe xwedî derkevin. Bi taybet jî qediya jinên êzidî û a êxsîrên me. Nuhe jî li Iraqê de Hiqûqê me yê ebset jî hiqûqê me êzidî ye, ew bû ke dewleta Iraqê midafeha me bike, nehêlê em bigihine merheleke wisa ke medeniyên me rabin û silahê rakin. Dibêjin hevala nuqtek jî anî, hevalên me nuqtek jî anîne ser ziman, telbê dikin ke ke şebabên me û keçên me ê 2014 de li ber xwe dayîn û nehêlayên êzidî xelas bibin. Bibine tune, dilbê jî dikin ke silahê di xwe deynin. Heke Iraqê bi şiklekî seh karîbe hîmaya me Êzîdiya bike û nehêlaba fermana 74 bi ser bi ser miletê Êzîdî de bê. Nehêlaba hewqas ferman bi ser miletê Êzîdî de bên, em ne mecbûr bûn em medenî silahê rakin û midafeê bikin. Ji ber quwatê Iraqê hebû. Bes fîdeke wî quwatê nîne, heke vê bila bi hezara quwat hebe, Bes heke nikaribe midafeha şebekî bike. Nuha rolekî ê Iraqê nîne ê cêşê Iraqê li vir de ya em bêjin şerta û hemû quwatê dibê. Heke nikaribe midafeha şebê xwe bike û nehêlibe îbade bi ser şebê wê de bên. Hiqûqê me yê herê ê besîttirê ev e ke em tel em karibin telba a hiqûqê xwe ji dewleta xwe bikin em weke muwatinên êzidî em weke şabê êzidî li vê derê de. A dîtirê jî tiştekî gelekî bi zehmet e ji me re. Em şabê êzidî ne û em li em şabê Iraqê ne. Em li Iraqê de ne, em li vê dewletê de ne. Gelek dewletê dîtirê xêrî Iraqê cînosayta êzidî qebûl kiriye. Bes Dewleta Iraqê bi cînosayta me îhtîraf nabe. Lazim e dewleta Iraqê ji me re bûbe şahid di dewletê dîtirê de heta heta cînosayta Êzidîya hatiba qebûlkirin, ne di dê şebê xwe rabe. Li vê dê jî gelek tiştekî bi zehmet e ji me Êzidîya re heke em em weke şebê Iraqê bes dewleta Iraqê li me xwedî dernekeve. Ne hîmaya me bike û ne îhtîraf be bi cînosayda me. Ev berî wextekî kurt e jî ke konferansek hate çêkirin ji ber salvegera fermanê a duwazdeh. Li wê derê jî de gelek êxsîr hebûn, ji cîhadê dîtirê jî hatibûn li wê derê de amade bûbûn. Li wê derê de gelek qise hatine gotin ke ji aliyê ê êxsîrên me de. Yanî êşeke wisa bi zehmet bû. Mewaqifê wisa bi zehmet bûn. Êşeke a wisa bû te heke nehatiba serê wan, heke ne em êzidî li hewqas êş û zehmetiya re derbas bûbane belkî ke yekê ji me re gotiba me bawer nekiriba. Bes pa piştî em êzidî li hevqas fermana re derbas bûyîn û heta niha me berxwedanî jî kiriye û em li ber xwe sekinîne jî. Me ne dîn guhartiye ne bi zorê bê. Ewêt ê bi zorê jî dînê wan hatîne guhartin û li fermanê re derbas bûyîn. Nuhe jî wextê têne xelaskirin bi şikilekî wisa weke yekî nû yekî nû bête ser jiyanê. Wisa bi şikilekî wisa pêşwaziya wê tête kirin, nû çela lişê tête mohrkirin. Yanî bi şikilekî wisa weke yekî nû bête dinyayê de bi şikilekî wisa pêşwaziya wî tête kirin. Yanî heta nuhe jî fermana a 2014 bi ser me de berdewam e. Çi nêzîkî fermana a çi nêzîkî salvegera fermanê bê, her ca dîsa em li fermaneke spî re derbas bibêyî em ê bi xwe bihisîn. Çi bi şikilekî siyasî ew xêrî wê kê jî. Her car mewqifekî dewleta Iraqê ya xêrî wê dina xwe ya kirin ke îhana me bikin bi şikilekî xêr mibaşir. Ji dîla ke li vî wextê wisa de li me xwedî derkevin û bibine piştevan ji me re, dîm dewleta Iraqê ji şeibê xwe re îdî dîwan e. Em jî weka miletê Êzdî em em daxwaz ji dewleta Iraqê dikin ke îhtiraf bibin bi cînosayda me û karibin bi şiklekî seh hîmaya miletê Êzîdî bikin û şeibê Iraqê bi şiklekî am. Da da em ne heke heke ji nûberê de wisa bi şiklekî seh midafea me kiribane û nehêla vana fermana 2014 bi serê me de bê, em nedigihiştine vê merhela nuha em tî de û me deniya silah ranedikir. Vica nuha jî didê me radibin bijin çira medenî silahê radikin. Heke medeniya silah ranekir şabê êzidî wê be tune. Heke medeniya silah ranekir nîvê Iraqê wê li vir de be tune. Heke na heke na DAIŞ li miletê êzidî de şikestiba belkî Iraq bûba tune. Li Mûsil de neseqitî, li Bexda de neseqitî bes wextê gihişte a Iraqê û didê êzidiya de rabûyî. Êzdiya li ber xwe da, wan medeniya li ber xwe da, heta nikê ew DAIŞ'ê hewqas dewlet kirîne tune û hewqas dewlet îhtîlal kirîn, li miletê êzîdî de şikest. Ev wan medeniya şikest. Vêca wextê hingê telba tiştekî wisa ji me bikin, bila berî şertê di me bi cî bînin, bila berî hiqûqê me bidine me, îhtîraf bibine cûnosayda me, me ma weke muwatinên Iraqê qebûl bikin, Piştî hingê belkî şertên me jî hebin heke me gomê silehê deyne. Ji ber dayîna silehê tiştekî gelekî bi zehmet e ji me re piştî min li hewqas fermana de û hewqas mewqif di zehmet de derbas bûyîn. Tiştê min xwest bijîm ev bû. Belê min spasê te dikin. Herî dawî jî eger kesek bixwaze bi bersiva pirsên me bide. Serî de ez şehîdê di me hemû bîr tînim, bejna xwe li ber wan ditimînim. Û heta min sax in em şehîdê di xwe ji bîra nakin û êxsîrê di xwe. Û tiştê ji me bêm texsîr nakin. Bi rastî lazim e em êzidî em telba heqê xwe bikin û em rûnenî li malê xwe de heta tiştekî ji me re nekin. Kêr nayê bêdengî jî kêr nayê. Me heta niha hestîkên me li van qadayî ne lê belkî baranê li ber lê biribin. Heta niha dayikên me bi ser hestîkên xwe de digirîn. Me eleqelke vê şart bana wê çûwana ser tirbê di wan. Û li Eyd û Erefatê di xwe çûbane ser. Me çiqikê dilê wan wê rehet bûba. Wê zanîbane heke hema dimirîne, sax in, tiştek jî zanîbane. Û miletê êzdî heke nebine tifaqik jî ew jî çênabê. Heke em di vêg re ranebine ser xwe û em tifaqê çênekin, li kêr nayê zilam pişta xwe bi dîwarê yekî germ jî bike. Lazim e pişta me me ya germ bê. Em rabine ser xwe. Em nesekinin ma cinosayd ji me re çêbibê û hestîkê me ji qada bêne hilgirtin û êxsîrên me jî bên. Lazim em êxsîrên xwe berî her tiştê ji bîr nekin. Ev dak û xwişkên me gelek rezîlî dîtin, gelek edab dîtin, kî zanên ho çi pî dikin, çi ewa wan em tiştekî jî nizanin jî. Ne têlefûneka ne tişteka. Ev 12 sal e çi têlefûnekê gunhevê ê wan li destê DAIŞ de û hemû milet yên me ne. Hemû dak û xwişkên me ne, hemûyên me ne. Îşa me hemwayek e. Zehmet e bi rastî. Lazim e bêdeng nebin ji ber hestîkên me li qada û êxsîrê me li destê DAIŞ de. Sax bî spas. Heger heval pirseke din nekin an jî nêrina wan nebe em ber bi dawiya bernameyê xwe ve diçin. Temam em spasiya we dikin. Em îro ku hûn li vê derê hadir bûn we nêrîna xwe û hem êşa xwe ya. Fermanê û berxwedaniya xwe jî anî ser ziman ji me re. Belê temaşevanên hêja me bi Tevgera Azadiya Jinên Êzidî ta jê re hem hemleya ku dayîne dest pê kirin û hem ji bo civaka Êzidî fermana 2000 û em bijîn ya ku 2014 çêbûyî sê heşt salvegera wê ya duwazdemîn me nirxandinên xwe kirin. Em jî weke ekîba bernameyên Nûjiyan bêjin em 12 şehîdên fermana 2014 bi bîr tînin, bejna xwe li ber de dewînin û dem baş.